Li Dêra Saint Agnes li bajêre Roma geştyar û xelkê xwecihî bi hev re li berdem sê tabloyên serdema geşekirina Yûnaniyan yên hunermend El Greco radiwestin û temaşa dikin ku yekem car e li pêşengehekê de li dervey Îspanya têne nîşandan. Pêşengeha bi navê Asmanê Vekirî El Greco li Roma heta 5 meha 10 dê berdewam bit bo dazanîna yûbîla sala 2025ê û çaverê têkirin pitir ji 3 milyon geştyaran bo dîtina tabloan seredana Roma bikin. Chi entra a Sant'Agnese in Agone Her kesek bikefte di nav dêra San Agnesî da ji aliyê meydana navbûna wê dîmenekî ciwantirîn dêra dahênana Francisco Bormini bibîne. Ew dêra bi hunereka xeyalî hatiye avakirin û li dema temaşey aliyê din bikey dê sê ji ciwantirîn tabloyên El Greco bînî ku yekem car e hatibne Roma û ev e yekem dergeha vekiriya yûbêla sala 2025 ye. Dergehek ruhî ye ji ber ku huner dergeheke di navbera cîhana erdê û Xwedê de. Ew sê tabloya rengvedana hindek demên sembolîk yên jiyana Îsa pêxember nîşan dide. Ku Dominikus Tito Coppola yê nasyar bi navê El Greco bi şêwaza xwe ya ciwan dirust kirîne ku girêdanek di navbera Rojhilat û Rojava û îlhamê ji karê çendîn hunermendên wekû Michelangelo wergirtîne. Di naverasta dîwarî tabloyek hilawîstiye bi navê Baptism of Christ û bilindahiya wê pitir ji 3 metran e û li sala 1608 El Greco kar li ser kir heta rojên dawiya jiyana wî ku li sala 1614 koça dawiyê kirbû. Due figure ci Di sembrano filmê un po' Îsa xaçê astratte e heldigirit da, allungate. ronahiya ku li çavên wî didetin pir jiyanê didet wî û bi du firçeyên rengê spî wê dîtinê pir zelal û ronahî dike. El Greco di hunera xwe de dixwazit bêjte me armanca hunerî ne dubarekirina ya em dibînîn, lê nasandina wî tiştêyê yê em dizanîn û me yekser berew naverokê bibit. Hunermendî biçûktirîn tablo li ser parçeka Perûyê li bajêrê Tuleytile durist kiriye ku li wî demî ew 36 salî bû. Û piraniya jiyana xwe li Tuleytile biriye ser. Ev pêşengeha yek e ji hejmareka pêşengehan ku biryar e li paytextê Îtalya bêne vekirin û dê berdewam bit heta yûbîla sala 2025ê. Questa preparazione al giubileo viene Di preparata gel dalla via nêzîkbûna della yûbîlê bellezza. amadekarî bi Questo è un ciwanî momento têne di kirin, ne bi contemplazione. tenê ciwaniya karê Contempliamo non El soltanto la Greco lê bellezza zanîna operata ramanên li da El pişt karê Greco. wî. Herçend e El Greco di nav hunermendên serdema wî de ne gelek nasyar bû, lê hunermendek bû şiya hunerê klasîkî biya serdem ve girê bidet. Ew li sala 1541 li girava Krît ya Yunanê ji dayik bûye û li jiya 26 saliyê bû bajêrê Venice yê Îtalya koç kir û piştî hingê bo Roma ku li wêrê kefte berbandora karê huneriyê Rafael û Michelangelo. Û li dawiyê berew Îspanya veçû bû mamostayekî bêhempa li serdemê geşebûna Îspanya.